Îro heftê Tebaxê berbangê komên çekdar yên girêdayî rejîma Sûriyê milîsên Îranê ji rojavayê Çemê Firatê êrîş anîn li ser hêzên Sûriyeya Demokratîk li rojhilatî Çemê Firatê. Şer û pevçûn ji berbanga îro heta vê sibê derketibû û piştre hêzên Sûriyeya Demokratîk ew dever dest bi operasyoneke ewlekarî kiribû heta niha ku berdewam e. Di dema ku ew êrîşên pêk hatin, artêşa rejîma Sûriyê milîsên Îranê ji deverên kontrola xwe deverên Hesedê topbaran dikir û di encam de du sivîl jî hatine kuştin. Di encama şer û pevçûnên ku derketin wê deverê heft êrîşkar hatin kuştin û birîndar jî hene. Hesedê tekez dike ku sê termên êrîşkaran jî di destê wan de hene. Bajarokên li rojhilatî Çemê Firatê ku li rastî êrîşê hatin, Şihêlê, Dîbanê, Teyananê û Holatwayî her wiha li ser dirêjahiya çemê aliyê rojhilat çemê Firatê ew êrîş pêk hatine. Bi êrîşên li Dêra Zorê yekser bandor li Qamişlo û Hesekê kir, bi taybetî li deverên kontrola rejîmê ango tê naskirin bi çarkoşeyên ewlekarî yên rejîma Sûriyê. Hêzên ewlekariya hundirîn niha ev kolana sereke yê ku diçe bi aliyê çarkoşeya ewlekarî ya rejîma Sûriyê devera ku herî em dikarin nêzîk bibin, Ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn ve dorpêç kiriye. Her wiha agahiyên tekez ji Hesekê jî veya dibêjin ku hêzên ewlekariya hundirîn çarkoşeya ewlekarî li Hesekê dorpêç kiriye û li Qamişlo bi taybetî tevgera rejîmê di navbera çarkoşeya ewlekarî heya balafirgeha Qamişloyê jî hatiye birîn. Hêzên ewlekariya hundirîn li vê deverê hatine belavkirin û deverên rejîmê kontrol kirin. Heta dema amadekirina vê raporê jî operasyonên paqijkirinê li Dêra Zorê berdewam in û diyar e ku alozî li Qamişlo û Hesekê jî berdewam e. Zana Umer, Dengê Emerîka, Qamişlo.